Merhaba, bixêr hatin kanala Pirtûk Hezî. Biraz demek dirêj bû, 3 hefte, 4 hefte bû min videoyê nû were parve nekir, behsa Pirtûka nekir. Hin karûbarê min je bû, rastî min wex ji zêde nedît, lezvayê dîsa hatim. Min destpêka sala 2022 diyan biborin, bi Pirtûka Bextiyar Elî romana Hinara dawiya dünyayê kir. Rastî romanek gelek xweş bû. Ez ê di pêşerojê da di videoyên didawê ez ê behsa wê romanê bikim. Rastî romanek giring e. Lê ez dixwazim vê destpêka 2022 bi videoyên me bi nirxandin û danasîna Pirtûka sosyologên navdar, bi rastî dostê Kurdan ez ê Pirtûka wî bikim. Kî ye ev İsmail Beşikçi ye. Ez ê bi danasîna Pirtûka wî ya ziman, nasname, neteve û neteveperweriyê bikim. Ji wergerandina Tirkî Roşan Lezgîn kiriye mamoste ji weşanên pêriyê hatiye çapkirin. Çapa 2008 ev dest mi da ev Pirtûka. Ev Pirtûka bi rastî min em bêjin bi destxistina wî piçek wê zehmet bibe ji ber ku çapa wî ya nû tune û hewce û biçin sahafan şu an ev Pirtûka jî Liberta sahafê li ji wir ji xwe kirî ji wir girt li wir dît bi rastî ez ketum lêkolînekî ku du Pirtûkên mamoste yê bi Kurdî ne yê bi Tirkî henin ji xwe lê min xwest ez yê wî bi Kurdî bixwînim min ev jî li Liberta sahafê dît û min hema kirî û xwend. Wekî din di Zilan kitabê da jî ez rast hatim li wir da jî hîn hene tên firotan hûn dikarin di wir da jî dîsa ji xwe re bistînin. Em vegerin ser mamoste İsmail Beşikçi ji bajarê Anatoliya Navîn ji Çorumê ji qezawiya İskilifê li wir hatiye dünyayê sala 1938 da û di salên şêstî da ji xwe zanîngehê dixwîne û diwan sala da tê li zanîngeha Atatürkê li Erzurumê ye bajarê min. Li wir mastera xwe lîsansa bilind dike û li wir ev rêwîtiya wî dest pê dike. Yani em bêjin nasîna wî ya bi Kurdara û li ser Kurdan dest bi nivîsan dike û ji xwe evka xwe jî teza ku masterê da dike wê jî li ser eşîreta Elîkan û li ser koçberiyê li ser koçberiyê dike. Di wir da ev rêwîtiya wî dest pê dike û mamoste dor 35 dor çil berhemê wî henin. Ev berhemenan hemî jî bi rastî li gor rê û rêbazên zanistî hatine nivîsandin. Ev Pirtûka jî ji xwe Pirtûkê gotaran e. Gotar çi ye? Gotar makalen e. Em makalen re dibêjin gotar. Ev jî li gor me got yani rê û rêbazên li gor em bêjin agahiyên zanistî ne ku wisa beredayî em bêjin tu bê bingeh nînin evanan hemî li gor akademiyayê hatine nivîsandin. û gelekî jî giringin ji xwe mamoste di vî ayî da giringiyekî de zanistê û ev pirsa Kurd em bêjin pirsgirêka Kurdistanê yan jî pirsgirêka milletê Kurd li gor zanînên akademiyayê li gor zanînên zanistê dixwaze binirxîne û nîqaşa li ser bike û behsa vê em bêjin van bûyeran bike wê ku qewimîne. Niha ev Pirtûka ziman, nasname, neteve û neteveperwerî xala herî giring ji xwe ew e ku di ziman da dest pê dike. Mamoste dibêje ku heger ku zimanê we hebe yani gava yekemîn ziman e dibe ziman hebe wê bi wî zimanî yani bi wê zimanî wê nasname çê bibe. û eger nasname çêkir şûma jî wê ew nasname bibe neteve ji bo wê neteweyî bibe nasname. Eger ku ew neteve jî ava bû ve ew jî neteve jî çê bû ve îja neteveperwerî bibe. Neteveperwerî çi ye? Neteveperwerî meriv ji axa xwe hez bike, ji milletê xwe hez bike, ji zimanê xwe û ji em bêjin çand û hunera xwe, ji ernîgariya xwe yani ev hîn gelek tiştîdina em dikarin li vir bibêjin. Hezkirina vanan, parastina vanan dibe neteveperwerî. Em dîsa vêgerin serî li vir zimanê me çi ye? Zimanê me Kurdî ye. Dibe ev zimanê me ye em vanî bizanbin. A duyemîn ev Kurdî ji me re dibe çi dibe nasname dibe Kurd. Dema ku em li wê xwedî derkevin îja dibe Kurd. Dema ku em vê nasnama xwe jî çê dikin îja ev dibe netewa me. Em dibin neteweyê Kurd. Netewa Kurd, milletê Kurd. Dema ku em vanî jî ava dikin îja dibe gerek em bibin neteveperwerê Kurd. Yani mamoste dibêje. Dibêje hûn gerek îja bibin neteveperwerê milletê xwe. Em Kurd bin ve em îja bin neteveperwerê Kurd. Ne ku eva Türk dibêjin yan Ereb yan Faris dibêjin ya wan neteveperwerî ne. Ew faşîzma Türk, Ereb û Faris e.
د نافبر فاشیزم و نتوپروری دا براستی او که yani em bêjin navbera vanan da tu tekiliyek nîne vana jî hev tiştên cuda ne. Faşizm zulme, faşizm kuştine tu nebûne lê netewperwerî hebûne parastina hebûna xwe ye zimanê xwe ye çanda xwe û axa xwe ye. Ji ber vanê dibe netewperwerî bibe ku em bikaribin vanan biparêzin û xwedî lê derbikevin. Ji bo vanê. Ev xala gelekî girîng e divê Pirtûkê de mamostel ser vana disekine û xalek dinê hêj xwe dîsa mamostel wir ez dixwazim berê em biçin wê xalê ez gotinek li vir heye gotina mamostel rastî pir girîng e dibêje bi zimanê neteweya serdest. Zimanê neteweya serdest çi ye? Ew ê ku welatê me yani ew ê ku axa me divê axa we em bêjin dagir kiriye kiriye şwara kiriye mêtingeh dibe ew kesa ew zimanê wî milletî wî desthilatdarî rizgarî nabe dibêje. Yani bi zimanê neteweya serdest rizgarî nabe. Tu ji milletekî re tiştekî wisa nabe. Hewce ye em zimanê xwe û ji bo rizgariya xwe yan serxwebûn yan jî azadiyê dibêje hin gerek zimanê xwe baş bizanibin. Bi xwendinê, bi nivîsandinê û li sûk bazar û di siyasetê di her alîva dibe gerek were bikaranîn. Em rastî em dikarin belkî vê hevokê yani ser vê hevokê em gelekî berhema binivîsin bi heseda hezaran û şerha wî bikin ne hewce ew qas lê bi kurtasî yani dibe bi zimanê neteweya serdest rizgarî nabe dibe em vanê bizanibin. Ji ber wê dibe ne ku em qet wê zimanê serdest nizanibin em ne pêkane ji ber ku em mecbûr dimînin em hîn dibin ne ku be xwesteka me ye ev tiştekî mecbûriyetî ye lê dibe xeynî vê mecbûriyetiyê dibe em bi wî zimanî li azadiyê negerin bi zimanê xwe bi hebûna zimanê xwe ew zimanê ku meşwara kir nasname kir netewe û kir neteweperwerî bi wî zimanê dibêje û xala ku min got ya girîng ya duyemîn ez ê werim biborin ez ê avekî vebixwim dûra lêborina xwe dixwazim ev jî ez tevlî pêşka Pirtûka Kurdî bûm ji min re wek diyarî hat gelekî spas bi rastî gelekî ji xweşikê nehezarim xala duyemîn xala duyemîn çiye li vir mamoste li ser dîrokê disekine dîrok sala 1920 behsa vê salê dike hûn ê bêjin çima ev sala çima girîng e ji xwe gelek kes rexne dike ma dibe ev bêşikçî çi para pê sala 1920 diketke em vay di sala 10,000 nizam dehandane em ketin 22 yan û li vir mamoste dibêje ku ji vir û sed sal pêş de milletan ji xwe re dewlet ava kirin li ser em bêjin axa xwe rêveberiya xwe bi xwe kirin yani dewletên modern yên netewî ava kirin lê Kurd ji vêyanî bêparman berê 1920 ji xwe 10 sal pêşiya wî şerê yekemîn yê cîhanê diqede piştîvanê ji xwe peyman di navbera dewletan da dewletên ku em bêjin di vî şerî da bi ser ketin peyman amade kirin ku ew dewletên ku parçe bûn wan re peyman hat kirin û ev peymanek jî yek bi navbera Osmanlî û van dewletan de jî peymana sevrê di sevrê de ji bo Kurdan dewletek hebû her çi qas dewletekî belkî em bêjin serbixwe nebajî wê dewletek ji bo Kurdan yani hatû gotin di xalên ez dibêm 64 66 65 di nav bera vanan da bûn di vir de ji bo Kurdan ew kebû yani dewlet yani devlet daha xwastin ku ra Kurd jî bibin xudan devlet û rêveberiya Kurdistanê bira Kurdistanî bikin daha xudan lê mixabin ev nebû ev pêk nat û ev sed salê Kurd dibe bêpar bê dewletman yani dibe ez çima dibêjim sala 1920 dibe gerek rewşenbîrê Kurdan em bêjin xwendevanê Kurda dibe li ser vê salê gelekî zêde bisekinin lêkolîn bikin û bi kurahî li ser bifikirin ne ku hema bi wir re bimînin û vê salê û vê sed salê dunyayê ji bîr kin û şûva bimînin ne em di vê sed sala ku em tê de jîn dibin van salê ku em tê de jîn dibin vê gerek em van sala jî gelekî baş bizanibin bixwînin bişopînin lê em wê sed sal pêş de ji bîr nekin ji ber ku dibêje Kurdan hê mafê wanê ku sed sal berê gerek bi dest xistana ji wan bêparin dibe ew mafanan hî
Kurdan negirtne. İro zamanı Kurdi yani tu embejin tiştekviye kanuni yasayı tine yani tu mafek tine tu mafek ahamet tine nasnama Kurdi tine edebe çava yani ezi ser hazarun nehestu bistan nesekinem çünkü ev pirgiringe u lवर tişteki disa de beje tiştek den heyde be em gerek ser lebgerin le kolina bakın ku çima van ne yaran Kurdistan dema ku ve çağıkın se parça çar parça ile o parça ne de duşeri cihane yekemin beri ya ve peymana kastı şitine de bu parça bu ve çağık Kurdistan parça de des halatlara İran'ı da ama lवर de beje ku ev Kurdistan bu se parça ligor çi gelo ev sinoranan hatın xeskirin. Çima ev sinoranan bir çi avayı hatiye xeskirin dibe ev ji giringe ku meriv ser le bikole u derxe hole bira bide yani raya güçtü u em bizanibin yani çima van neyaran ya juan deselatların ve çağıyan bejin yeku ev Kurdistan şu an kirin metinge çima bir avayı Kurdistan parça kirin u sinor kirin na birası dibe evji per xaleki giringe ez naxwazim daha zede jî bikim li bahsa mamoste roşan jî bikim ji bir kirdi serîda biborin mamoste roşan lezgin jî zêdetir bi zarave di millî em zazakî di nivîse pirtûkê gelek zêde henin û xeynî wî jî gelekî werger kirine ev ji wergerên wî yekim û ew ji li Amedê li Amedê dijî Slavê xwe ji mamostera dişinim û serkeftinê jê re dixwazim dixebatê wî din da û dixwazim tiştekî din bibêjim ew banga min jî ji bo Weqfa İsmail Bêşikçî û ji bo weşanê Weqfa İsmail Bêşikçî be ku em daxwaz dikin em xwendevanên Kurd ew daxwazan me ye ku ra berhemên mamoster rokî pêş de ve hemî berhemên wî werger re bi Kurdî bibe û birayê berdest be. Em vê daxwaziyê dikin bi rastî ev kêmasiyeke pir mezin e ji bo Weqfa İsmail Bêşikçî ku hêm berhemên mamoster wergerî Kurdî nebûne û em nikarin wan pirtûka bi dest bixin. Bi rastî ev kêmasiyek mezin e dibe em hemî bi hev re û hûn jî ji kerema xwe dikarin ji bo vanê yani bang Weqfa İsmail Bêşikçî bikin. Kubra berhemên mamoste İsmail Bêşikçî wergerî Kurdî bibin û em xwara bi Kurdî bixwînin. Gelek spas ez dixwazim tiştekî din bêjim ji kerema xwe bibin abonê kanala me biacibînin û pêşniyazî hevalê xwe bikin û wan qale bikin re ew jî bibin aboneyê me. Em bikaribin danasîn û nirxandina van pirtûkan bigihîjinin zêdetir daha kesa. Bigihîjinin milyona dibe em hewcedariyê vê piştgiriya we ne ji kerema xwe hûn jî piştgiriya me bikin. Gelekî spas bimînin xweşiyê de.